Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ev dem û hemû demê we xweş bin. Bi we re mijarek din Qadir Egîd xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 103.5 hûn bi xêr hatine. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, wek hûn dizanin bernameya me, wêjena me bernameyeke wêjeyî heftane ye. Derbarê nivîs û helbest û çîrok û romanê têkildar e. Her xelekekê mêvanek li vir amade dibe, em pê re li ser jiyan û berhemên wî guftûgo dikin. Her wiha em wê sohbeta xwe ji ber jî parve dikin. Belê guhdarên hêja, hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr şeşê êvarî bi dema Qamişlo, di Remezanê biborîn pêncê êvarî bi dema Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin li ser rûpela Facebook ji me re binivîsînin, Bûyer Press slash Erebî. Her wiha nemra WhatsApp 0938 280 814 û nemra erdê 429 101. Rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî, nemra WhatsApp 0938 280 814 û nemra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, mêvanê me îro li stûdyo, mêvankî giranbuha ye, pênûsek bejn bilind e. Em bêtir li ser naaxivin, tenê em dixwazin bi we re vê rapora ku me li ser amade kiriye bi hev re bişopînin, guhdar bikin û temaşe jî bikin. Helbestvan û rojnamevanê Kurd Ehmedê Huseynî di sala 1955 an de li bajarê Amûdê ji dayik bûye. Dibistana seretayî, navendî û amadeyî li bajarê Amûdê qedand. Piştre li Zanîngeha Şamê beşê felsefeyê xwend. Ji ber ku rejîmê nehişt li ser dîploma xwe bixebite, neçar ma ku karê ne li gora xwe bike. Lewra Huseynî jî mîna gelek xortên Kurd di sala 1989 de berê xwe da Swêdê û aniha li Îngilîstanê dijî. Huseynî xebateke wî ya ber bi çav di warê ragihandinê de jî heye. Di sala 2001 de di Medya TV de bernameya Sîmirê Tavsorkê û di sala 2005 an de di Roj TV de bernameya Dengvedana Peyvê pêşkêş dikir. Ji destpêka sala 2013 an ve di Ronahî TV de bernameya Şeva Hicranê pêşkêş dike. Berhemên wî yên çapkirî ev in, Mistek ji şîna bêcir, Bi xewna we pênûsê dilorînim. Rono û sirûdên bêrîkirinê, Sîsirkê Hesinî, wergera pirtûka Selîm Berekat e, Bazbend, Kewname, Dîwan, Berhemên Giştî, Bajarê Durinde, çend dîmenên xemgîn ên kurmanciya nivîskî, Ronoya Nûristan û navekî kuştî ji navên te yên kesk bûm. Gelek rexnevan wî wekî şêxê nûjeniyê di helbesta kurdiya serdemî de dibînin. Helbestên wî ji bo gelek zimanên mîna erebî, turkî, swêdî, îngilîzî û almanî hatine wergerandin. Helbestvan Ehmed Huseynî anha Serokê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererkê ye. Wan ha li bajarê Qamişloyê dimîne. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM carek hûn bi xêr hatine. Bi rastî berî derbas min stûdyoyê min xwest ez wek pêşgotinekê, pênasîneke derbarê mêvanê xwe binivîsînim. Ez wî bidim naskirin lê min çi qeysê hewl da bi rastî çi mir derneket. Mêvanê me îro bejneke bilind e, helbestvankî navdar e. Em Jê re dibêjin nav xwe helbestvanan de, nav xwe nivîskaran de şêxê nûjeniya helbesta kurdî ya serdemê ye. Mêvanê min îro li studyoyê helbestvan Ehmedê Huseynî. Tu bi xêr hatî. Xêrdar bê, gelekî spas. Ser çav be, tu bi xêr. Birêz Ehmed berî ez derbas bim, ez dixwazim wek kurtehelbestek te bixwînim û paş re ez pirsekê Pê bi girêdayî ez jî dirbêjim. Belê Qamişlo. Strana xatirxwestinê ya goşte re dibêjim ji helbestên tozê ye ha. Bi kîjan destî xatiran bixwazim? Ma tu dengê êşa min nakî? Ma tu sirûda min dixwînî? Ma tu nexşeyên mirina min dibînî? Ma tu yê li pey min heman qamişlokê bimînî? Ev helbestek te yê te ji ne zû nivîsandî, ji demek kurt di rûpela xwe yê Facebook de belav kiribû jî. Ez dixwazim wê pirsa han bikim, ev helbesta ku êş, kul û şewat dixwaze ev xatirxwestina hanê ji Qamişlo bike berê te bi ku ve ye? Ehmedê Husênî bi ku dire? Ji xwe yanî Qadir tişta herî girîng. A ku aniha ez dixwazim bibêjim. Ji xwe beriya wê spas ji bo yê vexwendinê. Û spas jî ku bo yê derfetek wisan bikaribin hindek tişta bi rastî jî parve bikin. Eger êş bin, eger xweşî bin, eger derd û kul û hesret û xewn bin û eger di nav wan de jî hinek tiştên veşartî hebin. Wekî em bibêjin ew bi xwe serê xwe hildin. Xweşiya hatina min di vê kêlîkê de ew e ku sibê ez ê herim. Sibeha ku ez herim jî ji bo min yanî berê min li tiştekî wek xeniqandinê. Ew xewna sîhsalane a ku beşekî mezin ji emr bi xwe re bir. Xewna ku rojekê ji roja min ez bi xwe ez ê bêm û van bajara hembêz bikim û ji niv re bikaribim di hundirê vê tozê de bijîm. Ew xewn wisa ew xewn jî wek qederekê bû pêk hat. Yanî di hundirê wan salan de 27 sal me her wisa xwe dabû bawerkirin ku êdî eger rojekê dîtinek Qamişlo hebe yan Amûdê hebe yan Rojava hebe Ew dîtin bi tenê gelo dikarî di tabûtê bibî yan nebe. Yanî ew ew xewn bû. Ji ber vê yekê jî piştî 27 sala ji ew dibê dabiran, dabiran û namoyî, solan bê namoyî ji ixtîrabê û ji xurbetekê û ji êşekê û ji penaberiyekê têgeha bajara jî bi insanan tê guhertin. Bajarek heye wek şîrê dayikê ye. Ew tehm e, ew rih e, ew hebûn e, ew giranî ye. Bajarek jî heye wisa em bibêjin tu derbasî bî tu li paş xwe bizîvire. Di vir de em bibêjin Rojava û bajarên xwe çimkî berî ez herim jî ez du salan Qamişlê mam û em bêjin bêrîkirina min ji Qamişlê re lê tiştek çawa çêbû em bê di hundirê wê bêrîkirinê de. Ji 2003 û vir ve carê em bêjin salek du sala ez diçûm Amedê. Min bi xwe ji xwe re em bêjin rêbazek afirandibû. Çimkî li hundirê têkiliyad û daniştendin û nivîskarî û helbest û hevpeyvîn û bername min hewl dida ez Amedê têxim şûna Amûdê di ji xwe re. Ji bo ez bikaribim em bêjin wê koşarê wê dextê hinekî sivik bikim ser rihê xwe. Pêre pêre ez bi xwe jî her min hest dikir ku çi cara mesela ez li Kurdistan bim ew qasî zelaliyek di rihê min de çêdibe. Wek em bibêjin yekî xwe daweşîn, wek tu dilê me ro toz bigire û tu bê tu biricifîn û bilerizîn hetanî bi ser xwe pak bike û xwe paqij bike. Di vir de Ji xwe mesela bajara bajara bi xwe yanî ew jî felsefeyek e û yanî her nivîskarek jî şêwazê têkiliya wî bi bajara re heye yanî vaya tarîxa edebiyatê di nas kiriye. Bajarên hene dibin em bêjin bingeha êşik û bêrîkirinek û nostaljiyek mezin. Bajarê jî hene çendîn di avayê Kolanên wê bîranînê te lê hebe şopa xwe nahêle. Wisa diyar e, wisa diyar e ku tişta herî giring di jiyana nivîsandin û hest û xewlê de tiştek heye navê wê zarotî ye. Navenda çêbûnê ye, ji dayikbûnê ye. Li wî cihî, li wî bajarî çawa ew mirov hat avakirin? Bîr û boçûnên wî çawa çêbûn? Çawa goristan nas kirin? Çawa jor ezman û Xwedê nas kirin? Çawa jêr goristan û mirî nas kirin? Çawa em bibêjin diketibû hundirê xewna di wê bibe çi û nebe çi û çawa îca çi bîranînên wî di wê coxrafyayê de, di wê çarçeweyê de. Ew bîranîn em bibêjin wexta bi ew mirov ji wî cihê seretayî, cihê wê zaroktiyê tê rahiştin û tê avêtin bo cihekî din, ew navenda çêbûna wî giş li wir ma. Tiştek pê re nare ji laş pê ve. Ji ber vê yekê jî yanî taybetmendiya a min dixwest pir dirêj bû. Taybetmendiya bernameyê ew bû ku sivê ez ê xatir bixwazim taban ew derdekî pir mezin e. Bi rastî wek te got me dirêj kir pirsa yekê de. Pirsên me gelek in. Eger em her carê wisa dirêj bikin bi rastî têra me nake. Em dixwazin kurtahî em xweşik Ehmedê Husênî ji nêz nas bikin. Em werin ser helbestê. Belê. Helbestvanê Meksîkî Octavio Paz ê ku xelata Nobel girtî derbarê pênasa helbestê dibêje helbest bi xwe ne ol e, ne dîrok e, ne huner e, ne tiştek ji van tişta ye. Lê Mehmedê Huseynî piştî ez bêjim 35 sal 40 sal ji nivîsa helbestê piştî ew qes dem ji xewa bi helbestê re, jiyana bi helbestê re, êşa bi helbestê re, her tiştê bi helbestê re. Helbest çawa nas kir, çawa bi dinasîn? Dizanî tiştekî dî jî heye, ez ê vê jî bibêjim çimkî belkî derfetek din çênebe. Carê em bibêjin di hevpeyvîna de û dan û sendina de em mesela em bêjin slogan û sîfeta ku mesela wala şêxê helbestê û ev mîrê helbestê û ev wisa çî ez dixwe ez jê hez nakim. Dizanî çi bêjim çima? Ev awakirina serdestê xwe ye. Yanî em Wexta ku em bên ji ezmûn û tecrûbeya xwe û tiştê bi serê me hatî gava pêşî bavêjin. Di vê çarçeweyê mesela Qadir gelek cara ez ji xwe re dibêjim gelo piştî ku miletê Kurd û bi taybetî di kurmanciya me de fêrî zimanê xwe bibe, hînî zimanê xwe bibe, bi zimanê xwe perwerde bibe, hestên wî, xewnên wî û nîgaşên wî bi vî zimanî bên damezrandin. Gelo ew nifşê ku bi vî zimanî perwerde bibe bi awayekî rêbazane, sîstematîk, gelo wê wê çaxê wê bikaribe helbestên me bixwîne û çêjê jê werbigire? Wê bikaribe min di navbêna tirkî û erebî û farisî de reng û çêj û hêma û nîgaşê zeft bike yan em ji cihekî hatine Ku em û hestên xwe û xeyala xwe û em bibêjin nestên xwe bi şêwazekî, bi zimanekî, bi xeyalekê perwerde bûne û em hatine vê kurmanciyê. Ji bo vê yekê jî ez dibêjim ji boî me wek helbestvanekî helbestek me tenê bimîne di tarîxa helbesta kurdî de a wexta me de ji bo min serkeftinek mezin e. Yek helbest. Bibêjin ev helbest bi giyanekî, bi rengekî, bi dengekî, bi rihekî, bi hestekî kurdeyane û a herî girîng jî wexta bû helbest bi xeyaleke kurdî hatî nivîsîn. Wê helbest jî bimîne û wê destanê te jî te nivîsandin destana Şêx Ehmedê Husênî jî wê bimîne bi xwe. Spas ala kulin ew ew meselak din jî. Em vegerin pirsa xwe pênasa helbestê li gor Ehmedê Husênî. Yanî zanê di yanî mesela pênaseyê pir dûdirêj e. Helbet. Yanî her kesê ku nêzî vê mijarê bûye, piçekî em bêjin wek dibê dewla xwe avêtî nav avê. Bi taybetî kesên lêkolînerên wek Eliot bû ya Octavio Paz bê yan jî em bibêjin San John Bêrs bê. Yanî wexta ku Octavio Paz dibêje ne felsefe ye û ne zanist e, ne mentiq e û ne dîrok e û ne ol e jî, mebesta wî ku di van gişa de nayê zeftkirin. Di van gişa de ev vana giş têgeh in. Giş em bêbêjin têgehên pir seretayî û sereke ne di jiyana insana de. Wexta em behsa olê bikin û behsa zanistê bikin û behsa em bibêjin mentiqê bikin û behsa tarîxê bikin û behsê ev giş ev in. Wexta ku di vir gişî de neyê zeftkirin ew îca bersiva xwe jî dide. Dibêje di hundirê wê kêlîkê de a ku helbest xwe bide destê mirovan. A ku helbest ew bi xwe xwe bibêje. Yanî em çawa bêjin wek tu ji yekî pirsê tu bê ev çav çawa hêsra dike? Çima hêsra dike? Wek çawa hêsra dike? Yanî hêsir çi ye? Hêsir e. Yanî tu çi bêje? Wek mesela carinan bêjin dilê meriv neqlîska lê dixe. Yanî şirovê hinek tişt şirovê wan tune. Tu nizan çawa çêbû, çilo hat, çilo yanî carinan ne tenê bi girî hêsir tên. Yanî rastî jî a dîtir ez ji te re tiştekî bêjim ez ê bi dawî bikim. Ji boyî min yek dinivîsîne. Dibêje el pey Xezalê û karika wê dibezim. Tivinga min destê min de yê. Pey her du wê. Xezala dê baz da. Karika wê li pey wê ye. Nagê diya xwe. Dibê wexta ku min tiving min gula ajot ji bo ez berra karikê dim, ez nêz bûm min xezal dî di berê xwe wilo dayî min zîvirî li paş xwe ha û hêsrê wê dibare. Dibê wê çaxê tiving destê min sis bû. Hêsrê wê xezalê, şirovekirina wê, zeftkirina wê kêlîkê. Ew hêsr bi xwe wê çawa bê şirove kir? Ne şirove kir. Aha. Lê hindek tişt hene. Hindek tişt hene em bibêjin têkiliya helbestê û muzîkê. Gelek em vê ya îca meseleyên raperîna hundir û hest û em bêjin meseleyê înfîalê û mesele lerizînê evana giş bi wan kêlîka girêdayîne. A ku bi tiştekî kûr di hundir ve girêdayî. Ew tiştaya bi çi bi girêdayî tiştek navê heye ziman. Alava seretayî ya ku bikaribe wê helbestê bike helbest ziman e. Ew ziman çi ye? Zimanê îca ku ê helbestê. Yanî helbestvanî yan helbestkarî dikare wê çaxê wê çêjê, wî rengî, wî dengî, wê hebûnê di hundirê wê helbestê de biçesibîne. Belê. Belê şêxê helbestvana em nima ji vir vê yekê jî bêjin. Em xwe xwe ser bin şêxê helbestvana ji me re ti şêx ji te re şêx Ehmedê Huseynî mane. Vê yekê bi hevdu girê din. Ne ê min şêx yan canî malbatê min destana Şêx Ehmed ne bi mebesta şêxê helbestê. Belê. Ji xwe pirsa min nêzîk vê pirsî ye. Em van pirsê lo ji te bikin. Dibêjin Ehmedê Huseynî rolek mezin di nûjenkirina helbesta kurdî ya serdemî ya vê demê de lîstî çi bi peyvan, çi bi awayî, çi bi gelek tiştan. Tu vê yekê re yî. Yanî bile ji te re bêjim belkî Belkî ne mesela mesela helbestvanê neteweyek ya miletekî bindest tiştek e û helbestvanekî bindestî ku awayê serdestê xwe bike tiştekî din. Ev kêlîkek e. Ew kêlîk jî hindek em bêjin xwêdan jê lazim e. Hindek westan jê lazim e. Carek din jî min behs kir. Min Hîna li Amûdê bû. Pirtûkek ket destê min de. Berî derkeve. Berî derkeve. Hel nivîskarê wê Rojan Bernas e. Di bandeva sibê de. Piştî wê rehmetiyê Sedeqe kitêbek din a Ebdirehmanê Mizûrî çap kir. Kopî dikir, dihat Qamişlo çê dikir û dida me. Dê ji evîna çirayên kevnar. Du berhem. Wexta ku min xwendin, min ji xwe re got, nexwe helbest dikare ne wek Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj bê nivîsandin. Yanî ev kêlîk pir giring bû ji min re. Çimkî ew şêwazê nivîsandina wan û xeyala wan û em bêjin dariştina wan taybetmendiya xwe hebû. Ji xwe a Rênas îca pexşanek helbestî bû. Li wir yên derdorê wê çaxê bi erebî dinivîsandin. Derdora me bi kêmanî. Ev salê çi bû teqrîben? Em bêjin 80 dest pê dike. Yani dest pê dike em bêjin helbestên strana û ji bo Seîd Rêzanî dinivîsandin ji bo nexwe helbesta kurdî dikarin ne wek wan bê xwendin. Bê nivîsandin. Ev kêlîkek. Kêlîka duyemîn ez li kampê min li Swêdê ez diçim pirtûkxanê. Li pirtûkxanê jî beşekî kurdî heye û beşekî erebî heye biçûk. Li wir pirtûkek dikeve destê min de. Navê pirtûkê El Wezîfe El Îctîmaîye Li Şer. Baş e? Erebî. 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 Nivîskarê wê jî şairekî dinyayê pir mezin e, T.S. Eliot. Şairekî Amerîkî li Brîtanya mirî. El Wezîfe El Îctîmaîye Li Şer ji alî em bêjin teorî de. Dane te behs kir şi'r çi ye? Ha îca ew nabê şi'r çi ye. Dibê şair çi ye? Û şair çawa dikare bibe şairekî taybet? Ji ber ev giring e ji bo mesela em bêjin em bigên wê movka a a a nivîsandinê û taybetmendiyê. Dibêjî bine yê ku helbest nivîsand û bi navê wî hat naskirin wek qonax. Bi seda li pey wî bên, wek wî binivîsîn kes behsa wan nake ji ber damezrênerê wê ew ê yekê ye. Ji ber vê yekê wexta tu hat. Û tu nêzî ziman bû, gerek tu fêhm bike tu nêzî rihê neteweyekê dibe. Ev ziman ne ê te yî, ê neteweyekê yî. Tê bê tê bi cegerdarî nêzîk bibi lê hetanî gişte bê rengê xwe, çêja xwe, nîgaşa xwe, xeyala xwe û zimanê xwe biafirî, a dîtir tiştê xwe bêj. Tiştê xwe bêj û guh nedê em bibêjin wela ev tişt biçûk e, ev em bibêjin piçek e, ev yanî îşê te jê tune yî. Çi tişta ku tu zanibi yên tenê taybetmendiya te diçesibînin û dikarin di wê em bêjin rêveçûnê de bibêjin ku ev tiştekî mesela em bêjin wela a Qadir Egîd e. Temam. Ji ber vê yekê nep kopiya ya awayek ji awayê yekî din ku berê heye û ev helbest awayê wî û şêwazê wî. Ev li aliyekî. Ya dîtir ji ê helbestvan re dibêje. Ev jî giring e û ez dawî bînim. Dibêje bine. Îca ev ev xal min ji bîr ra kir. Wexta ku mirov dixwîne, mirov wisa di cih de hest dike ku viya ji bo şairê miletekî bindest nivîsandiye. Çimkî dibêje bine, heger tu bi zimanekî din, eger bi zimanekî din hest ew dibê eş-şuûr wel-înfîal. Heger bi zimanekî din te hest kir, Ne? Û tu înfîal bû, fêhm bi ku bandora wî zimanî êdî di hundirê te de û di rihê te de û di hebûna te de rûniştiye. Ev, ev bandor li ku tê zeftkirin? Di helbestê û di muzîkê de, ew dibêje. Wexta muzîka serdest bindestê xwe sermest bike û ê bindest nema te'mê ji muzîka xwe werbigire û ji helbesta xwe werbigire, wê çaxê ew em bêjin rêbaza ku hatî pêkanîn di bişaftinê de û di nsîharê de pêk hatiye. Îca ji ê helbestran bê dibê eger tu bixwaze wî zimanî zeft bike û tu bibe helbestvanê neteweyekê di kêlîkek tarîxî de hayê te ji tiştekî hebe. Ew tişta ye? Ew tişta ya jî pir giring e. Dibê bine tevgera te ya siyasî belkî sedsalî tê bikoşe. Lê gerek hayê te jê hebe. Ê te ji a wexta ku tê bikoş û bi dijminê xwe li ser masê rûnê, destpêkê wê behsa çi dike wê bê zimanê me azad bike. Berî her tiştî. Yê bindest ne. Ê te gerek ana ji vê kêlîkê de tu wî welatî di hundirê xwe de ava bike. Û tu wî zimanî ava bike û tê ji xwe re bibêje ku tevgera siyasî piştî sedsalî wê bigihê mafê xwe, çarenûsa xwe, ê min va an em biryara xwe stend ku ez xwedî li wî zimanî derkevim çimkî tevgera min jî wê doza wî zimanî ye. Ti gelek înfîal bû. Em helbestekê guhdarî bikin? Te amade bû. Ya yanî cira helbest xwendinî Vê êvarê. Vê êvarê. Vê êvarê zimanê min li te nagere. Vê êvarê zimanê min li te nagere. Bazbenda xwe radestî daristana dilê te dikim. Bazbenda xwe radestî daristana dilê te dikim. Bêrîkirina xwe li ber lingên te serjê dikim. Serê xwe yê ji kavilan li ser çogên te datînim. Destê te di nav porê min de zuha dibe. Dixwazim bi agirê sînga te birînên xwe û yên te bişom. Dixwazim tu min di goristana awirên xwe de veşêrî. Mîna rûbarekî taristan ji te diherike. Mîna rûbarekî taristan ji te diherike, laşekî sar, Bendewariyeke dirinde, goristaneke nenas, miriyên bêtembîna me, ewrên, ewrên sergerdan û giryayî, balindeyên welatê min hemû bi hev re li ser sînga min direqisin. Guh nede, guh nede kavilên giyanê min, guh nede şikestinên bêrîkirina min yên ji tenhatiyê, guh nede têlên xwîna min jî bi tenê çavên xwe bigire. Û guh bide hawara min a ku ji taristanê diherike. Xweş. Destê te jî xweş. Ema înşallah va dawî bi. Dawiyek dijî. Zeft nabe ya çav baş nabînin. Te hesab kirî te mezin kirî. Belê nivîskarê Rûsî Dostoyevskî dibêje, gotineke marûf ji xwe. Û hemû nivîskarê me ji Sakoyê Gogol, Nîqola Gogol derketine. Û Ehmedê Husênî dibêje, nizan dibêje gotî negotî ez nizanim. Ez dixwazim vê pirsê jî bikim ji xwe. Te gotî nivîskarên Kurd ji Sakoyên Qapûtê Selîm Berekat derketine. Yê bi erebî dinivîsîn. Yê bi erebî. Ji xwe min xwest ev pirsa han ino. Ew bi erebî dinivîsîn û ê Kurd bi Kurdî dinivîsîn. Lê bandora wî ji ber ku yanî xwendina me erebî bû. Yê ku nifşê me. Taybetî jî yanî Selîm Berekat jî di mesela şiir de yanî her kes nikare tê bigihêje. Yanî divê em bêjin astek wî hem çêjwergirtinek wî jî hebe ji derveyî mesela xeyalê mesela zeftkirina zimanê erebî. Yanî bandorek wî li me jî hebû. Lê ê min weke mişter got yanî ew her du berhemên ku min xwendin li vir. Te wergerandî ji xwe yek ji te wergerandî û yek wî kem vegerand. Na na a a rojan Birnas û a Ebdurehmanê Mizûrî. Wana yanî mesela Têgeha helbestê li ba min zelal kirin ku çê dibe helbestekê mirov nivîsîne wek Cegerxwîn. Yanî ev gava pêşîn bû. Yanî ji bo wê jî di warê erebî de di warê erebî de yanî kêfa mirov tê wexta em bêjin nivîskarek derkeve em bêjin ne wek Selîm be. Yan Selîm derbas ke. Cudatir be. Selmana ew naverok ew nawe êş û derd û kul û hesret. Ne ne kopîk jê be. Lê ji alî ziman de û em bêjin taybetî jî di helbestê de yan fantazya û xeyala a Selîm nayê zeftkirin. Ji ber wê jî awakirina wî mirina ê helbestvan. Belê Ehmedê Husênî ji wan nivîskar û helbestvanên nûjeniyê di helbesta kurdî de û hinek helbestvan Ne ez dibêjim, ew dibêjin. Dîsa ku niha benek ne bê te gotiye. Dibêjin Ehmedê Husênî divê ku peykerek jê re bê çêkirin hîn sax e. Hîn sax e. Ne wek Ferhadê Eçmo û Selah Osê û gelek wek wan em bêjin rehma Xwedê li wan bê piştî jiyana wî. Ehmedê Husênî ew çîka han stendî di jiyana xwe de. Ya û eşter bêjim bine. A niha wexta destpêkê min got jî min got xewna min ew e ku helbestek bimîne. Yanî ev jî ji paşxaneyekê tê, ji rewşeke pir awarte tê. Ji hala û bareya bindestiyê û têkçûn û şikestina ziman û dizîna xeyalê tê. Ew ji wê tê. A dîtir, a dîtir gerek em fêm bikin yê ku şair bi namre, bi pêkir ne lazim e. Yê şair bi di tarîxê yê şair yê şair di tarîxê de namire. Bes ki şair be. Wek dibêje. Mebest jê ev e. Yek jê divê şa ma Homîros wê bimire. Ne mimkun e. Yanî Îlyada û Odîsa wê zuha bibin. Ji ber vê ji ber vê jî beriya her tiştî xwe westan li koşeyên tarî gerîn, asoyên nû vekirin. Ew depo heyî dewlemendkirin bi ziman û û bine kelepora kurd, folklorê kurdî ne ma çi di kurdî de hebe dibi gencîne, dibi alîkar. Çimkî ew pirtûkxaneya ku em bêjin me xwe bist par dayê û me hişmendiya xwe pê berfireh û dewlemend kiriba. Ew bi dest me neket. Ji ber wê yekê jî divê di cî de tu dest bi helbestê bike, divê tu çavkaniya peyda bike. Bê çavkanî tu zuha dibû, tu xwe dubare dike. Çare tune. Kayîn e. Aha, ji bo wê jî mesela ana dengbêjiya kurd yekî wek Şakiro yanî têra kurda sed salî dike gi xeyala xwe pê av bide. Lê wexta mesela ez Melayê Cizîrî nexwînim û ez Şakiro guhdarî nekim ne nexwe tiştekî seqet meselê de ye. Xelekên windayî heye. Ew xelekana jî weqas windayî bin dilerize helbest. Ji ber vê yekê ji me vegerin wê meselê. Yê ku helbestvanekî rasteqîne be, helbestvanekî rasteqîne be, şopa xwe di xeyala wî zimanî de û di rihê wî zimanî de hiştibe, ne ji bo me yanî dinyayê gişî yanî min e tişkî dijî heye zê vê jî bêjim. A niha li hemû welata helbestvan hene, dinyayê gişî. Baş e. Em bêjin li Îngilistanê 5000 helbestvan hene di tarîxa wan de. Antolojiya çêdikine. Antolojiya çê dikin 5000 çimkî şi'r nivîsandin berhem çap kirine. Yani çê nabe nekeve antolojiyayê de. Tamam, naban derbas kin. Aha. Lê mesela tu ji îngilîzekî bipirse ji nav 5000 bira deha nas bikin. Yani ev mesele îca di mesela asta afirandinê û dahênanê de ye. Yani mesela îca ibdaê û nivîskariyê ha. Ji xwe em behsa îbdaê û dahênanê bikin, bi salane dehan pirtûkê û dîwanên kurdî tên çapkirin. Ji hêla weşanxane û çapxaneyê kurdî ve. Gelek ji wan dîwanan nagên asta çapê ez bêjim, nagên asta xwendinê û tên çapkirin, belavkirin û dikeve pirtûkxaneya kurdî û em dibêjin, em xwe bawer dixin wê baweriya han de ev ya dewlemendî ji pirtûkxaneya kurdî re. Tu vê han çawa dibîne? Çi çara wê çi ve ev Yanî berê ez di vê meseleyê de ez pir hişk bûm. Yanî pirî pir ha bi taybetî jî dema ku me rêvebiriya rojnama a Ermanc 15 rojane me dikir pe beşê edebî. Ez pir hişk bûm di vê meseleyê. Dê piştî 2003 cara pêşî ez çûm Bakur û têkiliya bi rewşenbîrên Bakur re û rabûn û rûniştin û jiyana li Amedê bi taybetî hinek tişt li ba min hatin guhertin. Sedem? Sedem têkçûn û şikestina kurmanciya me bû. Aha. Wexta em bêjin beşê herî berfireh bakur e. Baş e. Û beşê herî berfireh jî helbest e. Ji ber vê yekê meselen min got baş e ana ez dibêjim bira kes ne baş nenivîsîne. Divê hemû hemû ji min bêtir binivîsînin. Ev ziman bi kutar e. Yani ev ziman asasê xwe ne ê min e. Ev wexta tu nêzî helbestê dibî gerek tu xwe ber tu bibêjî ku ev ziman ê xelkê yî. Xelk jî wexta ez bêm zimanê wa bi kar bînim dibe berpirsiyariyeke exlaqî. Dibe exlaq û wijdan jê lazim e. Divê te te em bêjin ji dil û can û bi wijdan te nêzîkî wî zimanî bî çimkî ne malê te yî malê xelkê yî û tu hatî ji bo te derdê xelkê bi wî zimanî li wan vegerîn û wan şirove bikin. Û heman mijarê em ê li heman mijarê dimînin em ê hinkî biftin li ser te îca. Dibêjin Ehmedê Huseynî di gelek xelekên xwe de helbestvan anîn dîsa ke nebûye asta helbestvaniyê û pê xelekê xwe dagirtî. Ev çi çêbûye? Gelek car e. Newno. Ha, pir, pir normal e vaya. Çimkî heger tê yanî ana tu bi xwe jî bernama xwe. Ge tu bibêje wela zêdehê baş. Em nabên bira teyare. Ew pêşî ê herî baş mirov tîne. Erê yanî em bêjin em nabên teyare xwe ê baş. Piştî deh bername bername disekine. Yanî heger em behsa dahênanê û afirandinê bikin û em behsa îbdaê bikin û behsa qelemên xurt bikin û behsa xeyalên xurt bikin û behsa bîr û boçûnên xwe yanî carna hinek tişt hene mesela helbest tenê têrê nake. Yanî mesen Eliot fikrek wî pir xweşik heye. Dibêjî êk şairekî baş be divê nasirekî baş be. Yanî ma çima Octavio Paz dê neqd nivîsandiye û wergirê xelata Nobela sala notî ye. Û siyasî bû. Ev kir me. Yanî çima nesr nivîsand. Metahet el-Wehdê awî belkî bi sîh zimanî terceme bûye. Nesr e. Pexşan e. Ew pir giring e. Yanî têrê nake. Manî divê mirov derbarî helbestê bike. Manî helbest çi ye? Helbestvanî çi ye? Kêşeyên helbestê çi ne? Herikîna helbestê çi ye? Ne? Zimanê helbestê çi ye? Xeyala helbestê çi ye? Tarîxa helbestê çi ye? Rexneya helbestê çi ye? Ma divê ev tişt ji depok da girtî dibê em bêjin wî alî. Gita tu wî alî tu ji xwe piştrast bi di hindirê îca zimanê ku tu bi xwe dixwazî derberînê pê bikî. Eger mirin di jiyana Ehmedê Huseynî de û bi hêz Em ne amade baya, tune baya û dû hev gelek kesên ezîzê ber dilê wî destê wan ji hev qetandin û mirin. Wê Ehmedê Huseynî vê behremendiya han, vê xurtbûna han binivîsandaya. Gelek dibêjin Ehmedê Huseynî dinivîsîne wek tolhildanekê ji mirinê dike. Yanî mesela tolhildanê min di pêşgotina a berhemên xwe yê giştî de min wî jî behs kir û di dîwanê de jî. Bine. Yanî her ez dibêjim. Mesele tu şairek be ji xwe zehmet e. Ji xwe zehmet e. Lê îca tu şairekî kurd be hîn zehmet e. Zehmettir e. Yanî yanî tiştek bextreşiya herî mezin e. Di jiyana insana de. Ev yek. A dîtir wexta ku ez hatim vê cîhanê, vê dîmenê. Muzîk li mal hebû, ûd hebû, stran hebû, derdor hebû, civat hebû. Yanî piçekî hêdî hêdî em perwerde dibûn bi hestên wisa zelalî, petî û hinekî pak. Fesîhê Seyda hebû. Fesîhê Seyda ême me edebî dixwend ê ilmî dixwend. Amûdê. Eh. Fesîh dest pê kiribû helbest bi kurdî dinivîsand. Lê birê Îsmetê Seyda. Berî wî Kesrayê Ebdî hebû li xwe dûr veke. Kesra îca yanî tiştekî pir taybet bû di mesela ziman de. Bêtir nêzî aliyê Botan bûn jî û em bibêjin çêzek û awayek û bi rengekî ziman bi kar tanî yanî dikarîbû em bêjin di wê wextê de nîv saetê bipeyivîya bêyî gotinek erebî têkevna. Wê demê de. Û digeriya. Û peyv û hevdu siwar dikir heta nîga hevoka wî petî kurdî were. Kesra deriyê muqabilî wan. Agir bi mala cîranê wan ket. Kesra baz da, ew xwe xwe çûn ji bo alî wan bikin. Axir Kesra li wir şewitî û tiştek bi kesî nehat. Bi xwe wî nekî. Şehîd ket yanî. Fesîhê Seyda ji ser meslehê vegeriya. Hat wê serê xwe bişo papor li hindir teqiya ew jî. Fesîhê Seyda di wê wextê de helbestek ji Seîd Rêzanî re nivîsandibû ew roka ber êvarê avêtî şaxê darê, kenandî rûyê yarê ez kuştim bê bixwarê. Ev helbesta wî bû. Min li wir nivîsandî, min gotî belkî, belkî, belkî min xwestiye ez tola her du şaira hilînim. Yanî di şairên din jî di hundirê min de veşartî hene. Yanî te behsa mesela mirinê û îftîqadê û êşê. A dîtir yanî ji min re ji min re di hundirê hestên koçberiyê û xerîbtiyê de Meselên mirinê û nexweşiyê û bendemanê û li ber seriya bimî û di hemêzê dimirin bû îca barekî dîtir. Barekî yanî carna mesela ez ji xwe re dibêjim ya kevir bayê biheriya. Lê ez ji xwe re jî dibêjim ez pêm baş im belkî hebê helbestê alîkariyek bi min re kir. Yanî şûna ez întîharê bifikirim ez ê di helbesteke xweş de bifikirim. Şûna wela yanî ew hestên ê em bêjin nakokane. Lê madam helbest heyî ji xwe yanî helbest ma çi yanî helbestê wexta tu nivîsîn tu tehm tê tune yê. Mane piştî git xelas dike tehma wê ew hema te xelas kir ew tehm e. Lê pê bi tune yan tu ji xwe dinivîsîn hayê te ji te tune yê. Kêlîka dawî a tu dihesî îca ah. Dawiya wê. Yanî ca ew tê bîra te te çi nivîsand derbarî çi bû. Jiyan kêlîk bû di jiyanê de. Û ji bilî wê jî ya herî giring bi êşê re yek rast be. Êşê re. Bi êşa xwe re rast be. Yanî bi giştî di jiyanê de bi xwe re rast be. Yanî madamê ez hatime vê qadê, em behsa rewşenbîriyê dikin û nivîskariyê dikin û helbestvaniyê dikin. Hetanî ji min were pêwist e ez ez bim. Ez xwe nexapînim. Ez ne bi çar rûya bim. Aniha li ba te min pesnê te dibim. Ez herim paş te hema du gava pêrgî yekî bim dev bavê te. Ez tirsonekim ez bêm ba te ez xwe wek qehremanekî û wêrekekî bidim destnîşankirin. Ez çikûz bim ez bêm wela çavfire. Yanî ev nakokiyên ku hene yên ku bine serdest û Istimar tarîxa istimarê dijî tiştekî xweşik li ba bindestan nehiştî. Dijî talan dike. Çi tiştê xerab dike. Teşwîh. Sextekarî, derew, nîfaq, dirûtî. Ev çîrokana ev nirx in, qiyem in. Talan dike û tiştê xerab dihêle. Ê divê em va tişta zanibin. Yanî ana çawa mesela em bêjin çar salan felsefe xwendiye, ez nikaribim xwe bixwînim. Ez nikaribim tê bigihîjim ka ez çawa çêbûme. Di kîjan febrîqê de, di kîjan kargehê de, çi bi serê me hat. Lê divê em wan tiştan zeft bikin, wan kêlîka hetanî em bikaribin îca weke Ibsen dibêje em xwe dirêj bikin, mehkemakê ji xwe re çêkin. Ez ji ku hatime, ez bi ku diçim, ez çi dixwazim. Berê min ku ye. Erê Ehmedê Husênî Xudak nanivîsîne, helbet dixwîne. Ji ku helbestvanê Kurd bin, Ereb bin yan cîhanî bin, giyanê Ehmedê Husênî, rihê wî, Kêr wilo hêmin û aram dibû xwendina kêr e. Ya mesela êk min ji wan hez kir. Ê te ji wan herî hez kir. Bêguman yanî her yek ji wan helbestek wan min wergerandiye. Yanî bela nekiriye. Yanî di kovar û rojnama de yan di cîna de mesela a yanî Sirtos Romyosînî helbestek dirêj e. Ne kevrê rojê? Kevrê rojê a Octavio Paz, Çarşema Xweliyê a T.S. Eliot, ê ê navê çi ye? Kafafîs, El Barabî ra Qadîmûn û a Îtaka. Yanî ew çend helbet lê di warê ne kurdî de di warê ne kurdî de. Yanî piştî ku ez çûm û me Octavio Paş Paz vedît û iktîşaf kir, Hindek tişt di mesela zeftkirina helbestê û asoyên wê û xeyala wê de ha, muzîka wê de li ba min hatin guhertin. Yanî adîtir çendîn tu bikaribi wan ekola, wan dibistana bixwînin. Mesela gelek caran me ziman alîkar nabe. Ne alîkar. Tu dinivîsî tê ne li cihekî difetixî. Ev ya bi taybetî di wergirê de pir zelal e. Mesela wexta ku tu nizanibe tê xwe biêşîn û tê her ferhenga bîn û tê biger ne lazim e. Mesela wexta te xwendibe ji te re dibêj bine gihat û ewlo asê bû dev jê berd. Dibê bin hizir ew ê bixebite madam tê hatî girêdan pê bi rojane tu tê difikirî û der û îş bera bin hizirê te ji xwe re bixebite wê ji zaroktiyê ji cîkî dûr ji qozîkekê ille wê çarakê ji te re bibîn cara di dua xwe aciz nek. Ji ber vê yekê jî mesele yanî edebiyat ne tenê nivîsandin e, wêje. Yanî tarîxa wê heye, babetên wê hene, rexneya wê heye. Yanî em bêjin qadeke pir berfireh e. Yanî wexta em behsa his dikin, ma ne his ma çî ma his? His hebûn e. His bûnewerî ye, keynûneyî ma his çî ma his tune bi tune ji xwe tiştek tune. Pirrê nivîsê te çi hel xwe helbest helbest e. Tu bexşanê jî dinivîsîne, tu çîrokekê jî binivîsîn, tu romanekê jî binivîsîn. Eger em raj wan hevokê te em li rêza deyn dû hevdû rêz bikin dibe helbest. Dibêjin Ehmedê Huseynî nikare xwe ji helbestê rizgar bike yekcar. Nikare. Ê na qadir ma asas yanî ê min xwe li wir dîtiye. Di helbestê de. Nikarim yanî aniha mesela gelek caran hewl dayî ji çîroka min bişînim yan jî proja mesela romanekê ne ne karê min e. Yanî ne karê min e ji ber tehmê jê nagirim. Yanî ez bi tenê dikarim di helbestê de bim. Yan jî bi tenê em bêjin xeyala helbestê min têr dike. Lê ew ê a tişkîtekî dîtir ji te behsa xwendinê kir. Yanî di van salê dawî de piştî em bêjin ev krîza a çavê min çêbû, bêtir ana ez guhdarî dikim. Yanî bi taybetî ji teknolojiya ne mecalê guhdarîkirinê pir e û meselen li Swêdê li van welata hemû pirtûk ê deng jî hene. Meselen divê wan kêlîka de hinek tiştên ku hayê min meselen jê tune bû li dinyayê. Di warê nivîsandinê de. Mesela min navê Moby Dick romana Melville nebihîstibû. Min navê mesela Sexa Bol'inif min nebihîstibû. Min navê mesela navê çi ye feylesûfên ê Fransayê wexta min li vir bû. Mesela Michel Foucault'î, Gilles Deleuze, Derrida'yî evana min nizanîbûn. Evana giş dikare çi bike zemînekê. Zemîneke tund biafirîne û ew pirsên yên jiyanî, pirsên heyînê, pirsên neyînê, pirsên bi kudeçûnê, yên mirinê, yên evînê, yên hevaltiyê, yên azadiyê, yên welatparêziyê, yên welatperweriyê dikare bi kêmanî, bi kêmanî têgehekê li ba te çêbike derbarî van em bêjin nirxa de. Tê helbestekê bixwîn ya ez helbestekê te bixwînim ez ê pirsekê jê ji te bikim. Walla bixwîn. Helbesta dayê. Di esra teng de, di esra bêreng de û di binefşa demê de giyanê xwe spartibû dara hinarê li ser serê. Te hechecîkên serdema giriyanê kurê min. Rewrew kadrokê em xapandin. Ax dayê. Debtayê xwe ê şima kirî kefenê roka ber êvarî bidirû. Tenê min dixwest bipirsim mamoste Ehmed. Yanî ta çi astê ta çi radeyê Ehmedê Huseynî guhkê hibriya dayê ve girêdayî bû. Ya ji xwe yanî bawer nedikir yanî ana gelo ev mijar vebe. Çimkî kêlîkên pir dijwar bûn di jiyana min de. Ev ev helbesta han jî. Diya min di hemêza min de rehda min çavê girtin. Wexta min çavê girtin jî di dilopê hêsiran herikîn. Çendîn min bang kirê bersiva min neda. Taybetmendiyek ecêb bû. Mesela zakîra wan wan nedibû. Çîrokê wan her tim hebûn. Çîrok jî çîrokê koçberiyê bû, çîrokê sînora bû, çîrokê toşê bû, çîrokê revandinê bû, tolhilanînê bû, kuştinê bû, êrîşa gunda bû, çîrokê omeriya bû. Ji ber wê yekê jî yanî bi meror dimînin. Yanî hinek tişt hene qet jiyana mirov nayên ji bîra kirin. Çend salê de bû? Sala 86. 86 ez li Moskow bûm, ji bo çavê xwe çûbûm. Wê çaxê jî ne wek ana bû telefon û melefon tu ê santrala Amûdê bû. Nizam bi çi awayî ilme giha min got ya te nexweş e. Bi rahê ji xwe zû vegeriyam. Ez hatim ba Doktor Emran Hemdî min got xêr e ku seretana xwînî bi wir derketiye. Min got yanî çi qêse jê re min got navbêna sê meh û çar meha. Sê meh û çar meha dinya havîn min kirasê xwe li xwe kir. Heta gireh da ji ber serê wê ranebûm. Min nehişt kes jî nêzîk bibe. Xwîn lazim bû dost û hevalê xwe ez digiriya min tanî. Alîkarî jê lazim bû. Firkandin, derman, em bêjin mesaj, nizam çi ye. Bi kêmanî ji ber pir ji min hez dikir û ew ez çûm Swêdê û ez vegeriyam û ez çûm Moskow ez vegeriyam dîsa ez çûm. Ew cara pêşî ye ku yek ji mala me dûr dikeve. Tu bû. Mesela Seîdê me Şamê dixwend. Mesela birayê min rehma Xwedê wê li eskeriyê bû. Lê diçûn û dihatin yanî ne mesela ku her bi sînora xwe bû, balafira siwarê û cihên em bêjin bi hezarê kîlometra tiştekî wilo tune bû. A dîtir têkilî tune bû. A dîtir mesela em bibêjin divê têkilî jî bi deng ba. Çimkî nekarî bixwenda û divê bi deng ba yan jî bi dîtinê ba. Di wê demê de pişteqalî ta çi astê bandora xwe li nivîsa te kir? Destpêka te bû ji xwe wê demê. Navî çi ye? Mesela mirinê ji min re pir balkêş bû. Çimkî bavê min mir min nedî. Li Tilehfer mir li Iraqê. Û laşê wî jî nanî. Min mirin ya yekemîn çi bû? Xalê min bû. Ji xwe diya min û xalê min du bira bûn wehîd bûn. Xwe û bira. Xalê min li rastî Girkê Sem'o li wê de bombe pê teqiya, Sofî Şerîf qaçaxçî bû û ev xweha wî bû. Ji ber dihat ji bo diya min carê bi xwe re bibe. Mirina wê berî wê a birê wê min dî û ya duyemî mirina wê bû. Lê dayik carekî ya muşkile dor de ya. Dubare nabe. Em ê hindekî ji warê helbestê û êşê û kula derkevin. Em ê herin warê rêxistin û nivîskariyê û. Ma saetek me qet neqediya wela biecî. Tu dixwazî çixarekê bixwî? Erê wela ez dixwazim bixwim. Du çixare bi hev re. Pênc deqe man. Yela. Hererekê. Got di sal çê wekî bêtir li Rojava hatî damezrandin. Wek rêxistinek nivîskara çi cuda pêşkêşî kesê nivîskar kir? Ji bilî yên hejmarek zêde bûn wan. Kurtayî bû. Ji xwe yanî em bibêjin ev hindek tişt hene di jiyana me de şaş hatin fêmkirin. Pir şaş a. Yek ji wan şaştiyê herî mezin Pirbûna? Ne pirbûn na, rol naskirin e. Yê siyasetmedar gerek rola xwe nas bike. Yê rewşenbîr jî gerek rola xwe nas bike. Yê rojnamevan jî. Di hundirê rol naskirinê de sazîbûn jî rola xwe nas dike. Ji bo çi heye û ji bo çi tune û kînga wê hebe û kînga wê nebe. Di vir de pirsgirêka ku. Sazî pir in yan partî pir in ne ev e. Pirsgirêk ew e rol lîstin li bin kîjan sîwaneyê tevdigere. Ez ji bo saziya xwe tevdigerim ya ji bo neteweya xwe. Ez ji bo zimanekî ez bi zarokê xwe re biştanim ya ji bo ez miletê xwe re biştanim. Ji bo kovarekê tu fêm dikî min ez bikaribim vî zimanî biçesibînim û rehê wî daçikînim ya ji bo wila ez qezencekê jê bikim. Çîrok di rol lîstinê de û fêhmkirinê de. Yanî li ba me bi rastî hinek tişt şaş in. Hinek tişt şaş in çimkî bi hişmendiyeke feodal û gundiyane û iqtaiyane û bindestane em ê nikarin saziyên xweşik ava bikin. Em ê nikarin berhemên xweşik biafirînin. Em ê çimkî em ê her tim di kîjan kêlîka de kêlîkê xwe xapandinê. Kêlîkên ku yanî tu rolekê radibin ne rola te ye. Li vir ji bo hererekê yanî nebûyî du sal ji xwe sal û şeş meh çêbû. Armanca me ku em bikaribin vê saziyê wek navend bînin Rojava û mesela Ewropayê koçberiyên xilas bin û em wê ji koçberiya wê rût bikin. Bê li ser axa xwe be. A îca kar giran derbas dibe li vir. Pir giran derbas dibe. Yanî ev ev giranî tembelî tey bê tiroleyî ev ew jî yek ji serencamê bindestayî. Yek ji exlaqê bindestayî. Tu ji min re dibêje piştî nîv saetin ez têm diril du saeta dikeve. Tu ji min re dibê sibê zê nivîsê serrast bikim piştî heftîkê tu tê. Yanî ev ne naskirina rolê ye, ne çesibandina rolê ye. Ya dîtir, yanî ê me ji xwe di destpêkê de heta ana proje proje em dixebitin. Yanî bê proje û bi awayekî wisa mîzacî û çênabî yanî. Proja hebe em ser nîqaşê dikin, kovara kurdî em derxin e. Çawa çilo em derxin. Em ne lezîn in ji bo em ne wek yên din bin. Heta ji me vê bira gavên me tekûz bin, em bikarin em fêm bikin em ji vê civatê çi dixwazin. Çimkî civateke pir tevlihev e, pir tevlihev e. Civateke pir êşiyayî jî alîkî de û civateke em bibêjin di hundirê tirsnakiyê de jî dijî û civateke gelek şaştî û çewtî û lawazî jî tê de çêdibin. Çawa bikaribe yê rewşenbîr bi taybetî Hem pênaseya xwe biçesibîne, rola xwe fêm bike, cegerê xwe piçekî av bide, bikaribe gotina xwe di kêlîka wê yî munasib de bibêje, bê tirs û bi cegerdarî kî bi bela bibe li dijî min e. Octavio Paz te behsa wî kir, gotinek wî heyî pir ecêb e. Dibêje, Rewşenbîr ew e yê ku di kêlîkên dijwar de bikaribe nirxê civata xwe biparêze. Kêlîkên dijwar yên dîrokê bikaribe çi? Nirxên civakê biparêze. Asas civak ji hev ketiye. Asas civak talan bûye. Ev nirxê ku mane bi kêmanî em bikaribin av bidin, em bikaribin geşepêdayînê, em bikaribin geş bikin di nav xwe de ne em xwe bixapîn ne derdora xwe bixapîn. Belê dem ma dikim dayî bû bes min dixwest wallah heta heger derfet hebe kurte wilo helbestek. Ma dilê min dê min. Bixwînim. Erê wallah. Vê êvarê Vê êvarê lal, zîz, sergêj, mîna peykerekî ji krîstala çîniyan li pêşberî te radiwestim, rêçên ku ber bi sînga te ve tên dihejmêrim û sîberên peyvê li ser keviya navê te ji bîr dikim. Di nav pêlên agirê te yê zerdeştî de rûdinim, ji te re serê govendê digerînim, ji te re hemî stêrkan dinivînim û ji te re û ji te re çi bêjim û çi nebêjim, Çolistana te me, çolistama te me, navçe û herêma reşkêşana te me, westan û xwêdana dîlana. Deme demîna axînên qederê. Bizinge, bigurme, biteqe demîna pinpinîkê li ser gula dilê min. Heta hetayê bimîne bimîne. Min tev li hev kir o. Ne na nayê zeftkirin ha çav zeft nakin. Ez xweş mamoste. Kesê te jî sax be. Xeleka min dayî min dixwest çend gotin hen çend name hene ez bes bixwînim mafê wan jî min danekim. Abbas, Çeçan, Rojbaş, Betûl Elo, Ehla Xal, Ciddinî, Allah yqewîk û yewefqek ya Reb, Şêrîn Mihemed Darî merheban, Dijwar Fayîz silava dike, Jiyan Badir silava dike, Ebdû Xizêm silav şandin, silava Elo, Rojbaş, Ehla Îzaa. Namis Şêxmûs merheba Welîd Elî Cimo jî silava dike Şêwreş Umer û Ceger Elî jî roj baş we hemûyan re. Mamoste em gihiştin dawiya xeleka xwe. Gelekî spas. Gelekî spas Rehîm. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjename mêvanê me xelekê nivîskar helbestvanê Helbestvanê helbestvan Ehmedê Huseynî bû. Em gelek kêfxweş bûn mamoste. Spas bo spas bo jî bo vexwendina we jî. Sağ be. Dawiya xelekê de em spasiya hevala xwe Darîn Hesen li ser kontrolê û Rewan Egîd li ser weşana zindî. Bo re bûm Qadir Egîd li pişt maykê heya xelekek nû, mêvan nû û sohbetin nû her bimîn xêr û xweşiyê di saeta we xweş.